Dixwazim veger. Tu dixwazî veger kuyê? Serêkaniyê. Ev zarokên koçberên Serêkaniyê yên li kampa Waşûkanî ya Hesekê ne. Heft sal in roj bi roj barê van koçberan girantir dibe. Şema ne baş. Havînê dinya germ e. Jiyana me gelekî zehmet e. Û zivistanê ji dinya sar e. Û vaya va sersal jî hatîne çadirê me ne xeyirandine. Çadir gî ser me qetiyan e. Û ji ser bêjim mazotê temam nadine me. Îsalê wê sê defhe mazotî tenê bidine me. Konî riziyayî wan ne ji germaya havînê ne jî sermaya zivistanê diparêzin. Xwedê em bin vek konana riziyane. Wek kon riziyane em jî riziyane. Ve heft salê me ket me sala hefta em bin vek konana din. Em avê desta dikişînin, em ave korta desta dirjînin. Û tu zanî Xwedê pir zehmet e. Em dixwazin vegerin cihê xwe. Em tişkî naxwazin. Em cihê xwe dixwazin. Em dixwazin vegerin serê kanî. Bi kêmbûna pileyên germayiyê re êş û nexweşî di bin her konekî de tê peydakirin. Em çawa dikin ya walla kon cemidî. Ev îro me hekem yekê dibin em yekê tînin. Awa betalî mêrik li erdê ye nexweş. Heyva Sor a Kurd jî eşkere dike ku di van rojên dawî de rojane ew 50 zarokên ku bi nexweşiya sermayê ketine pêşwazî dikin. Bi rastî em rojane teqrîben 50 zarok dibînin bi zekemîne, heraretê, bîna wan çêke ji ber vê zekema han. Yanî zekemek xurt e? Zekemek gelek xurt e bi rastî. Yanî heraret digê ser çelî re. Yanî îro em 24 saeta em li vir in wek heyva sor em 24 saeta li vir in. Hejmar gelek ji zaroka em wan dibînin. Saleke di ser hilweşandina rejîma Behsê re derbas dibe. Lê hîn jî çare bo van koçberan nehatiye dîtin. Lewra çav li rê ye ku bendê girêdayî vegera koçberan di peymana dehê Adarê de were pêkanîn û dawî li zor û zehmetiyên şeş salan bê anîn. Ma bi zor em diqedînin. Bi zor îdare. Lawkê em esker em heş heb destiyê wî de ne. Erê wele wil dêrê yî. Zehmetî hene serma. Erê wele serma heyî. Mazot way heya ser salê wê bela bikin û hew.